Başî hazir nekiriye. Xatûnê! Qey te xelas nekir lê? Wa Eyşo! Çi yê dîs qerbalxa te yê? Dîsa çi ye qerbalxa te ya? De leza xwe bide ka keçko. Walla ê got ê got te bibîne bê bi serê berxa jê re çêdikê. Wee bêne xwe birim babo. Ma ez agir xurttir im. Wa ji te re agir ê. Keçê me min gotiye tu ji agir xurttir î. Lê tu bi xwe zanî wextê kar e wextê îş e dinya sibe ez bigim hevalê xwe zanim ser îşê xwe ji agir xurttir im. Oh! Xwediya vê qadiyayê qehvê min bê. Ya me mielimî ne li me nekirin gelê cîrana. Em mielimî ne her sibe fatihekê ser taşê ji xwe çêkin. Kêfa te wilo tê. Agir xurttir e. De hê jî bi qeleba xwe de gotiya kişa bî. Kerem bike. Mihêdîn Paşa. Xwediyê leza xwe bike taştê hazir e. Taştê hazir e. Peki heram e. Pêjna zarokê te nayê zarokê te ketine kû de. Hê razayîne. Razayîne? Erê welleh feqîra hengî dixwîne ji halê xwe dikevin. Ma ez ey li wan kim. Na wela Eyşo têr wa neke. Lê tu bi gorina bavê xwe ke Eyşo. Tu wana bê taşê neşêrin di medresê. Kengî bê taşê derketin lo. Ya sebra te nayê çîrokê ji bin erdê ma bi te derxist bo min rabin hevdu. Dîsa behsa çîroka mîroka kir. Kesê negot çîrok û heyşa te destxînim. Ya heyşa te. Tu bi xwe zanê zarokê min hingî dilê min buwa be ez vê gotinê dibêjim. Çaya te jî ji leza ji leza vê sibê çaya te jî nexweş e. Hingî te kir heway. Ez ya şûm avayê min bedî min destê te sax bê Rebî. Ka te çi xwar? Bes bedî min me te hişt tê min kê kerrafî her sibe vê taştê. Ez çûm û çavê te bi zarokê te bê Eyşo. Te çe firavîne tiştekê çe neke ez ê firavîna zaroka xwe re bînim ha. Te got çi? Min got firavîne tiştekê çe neke ez ê firavîna zaroka xwe re bînim. Xem nake. Dilovan, Dilovan! Dilovan, Dilovan, were, were! Were, were! Dilovanê min, hey rovî, hey rovî, ne hewce ye tu xwe veşêrî, ji serê rê ve ez te dibînim. Xwedê mamoste, zimanê min ji ber te kine, wellehî rûyê min tune ez te dibînim. Dilovanê min, kurê min, dilê min li ser te ye û dilê min li ser xwendina te ye. Lawkê min çima tu nayî dibistana xwe? Êne mamoste, ma ne tu nizanim, Xwedê diya min û bavê min her du nexweş in, ji ber lo ez diçim kar. Tu diçî kar? Erê bi Xwedê ez diçim kar mamoste. Tu kenê manî. Tu diçî kar? Erê bi Xwedê. Eferim, eferim. Heger rast bê ha. Lê ez zanim ku ew feqîrê bavê te got tim ew diçî kar. Mamoste çî te dibê heger rast bê? Nexwe ez derewa dikim. Yahu ez nema zanim ez çi bikim heta ez te razî bikim. Dilovanê min, dilovanê min razîbûna min ew e hinga tu bi ya dê û bavê xwe bikî. Ji bo bav naxwazê tu kes jê çêtir be ji kurê wî pê ve. Waaw tu dibê qey singê golik hilkirî mamoste di va we'za li min dike. Dilovanê min ne ez we'za te dikim. Binêre tê min mecbûr nekî ku ez bêjim bavê te. Xeyo her bêj bavê min. Ji xwe gava ê wek te bûn mamostê me em nebûn tiştik û em nabin tiştik jî. Wey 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 Welleh Dilovan min ev hêvî ji te nedikir. Heger hinek. Rêzgartin li cem te heba, te ev gotin ji mamosteyê xwe re qet nedigotibi. Rêzgirtin li cem me heye û zêdetir jî. Xeyo ya dawî ji kurê min hêdî xey pê bin vî gundî tune ji demê ber. Xeyo her ji bavê min re bêj ha rê hava ya di vir her ha bavê Wey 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 heyf heyf heyfa tava bavê te got te re dibînê. Ne min gotiye, berê gotiye mal ne ji kurê qenc re bike û mal ne ji kurê xerab re bike. Kurê xerab tu çi mal jê re bikî? Mal jî winda dikê û rihê xwe jî winda dikê û can jî bi xwe re winda dikê. Birayê Mihyedîn, birayê Mihyedîn. Wey ser çavê min mamosta, gelkî bi xêrê, tu bi xêrê hatî biraw. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Ku ya ew ê tu herî kar. Erê bi Xwedê mamosta ma tu bi xwe zanê karê min ev e. Hûn çawa ne, hûn çilo ne, mal xirab bê jina te nema tê. Ez baş im, tu sax bê, Xwedê ji te razî bê, Xwedê wa zaroka ji te re bihêlê. Tu sax bê, tu sax bê. Xwedê dilovan û mîdya ji te re hidayet bike Rebî. Ez gelek ji te memnûn im mamosta. Tê qusura min gelkî efû bike. Wellahî ez dixwazim carna riya xwe bitexînim û ez pirsa xwendina zaroka ji te bikim, lê tu bi xwe zanî ez şev û rojê dixim me yek, heta ez nanê wa tînim û heta ez wa bi dil dikim. Tu bi xwe zanî hema ne hewce ez te re bêjim. Wey Xwedê qewetê bide. Sax bê mamosta. Wallah birayê Mihyedîn berê min li cem te bû lê te riya min kirî. Xwedê xêr ke Rebbî hema îşela tu sek tu nebê. Wellahî xêr e ji xêrê pê ve nîne bes wellahî ma ez çi bêjim. Ji evda tê veşartin ji Xwedê nayê veşartin. Dilovan ev îro deh rojê wî got nehatiye dibistanê. Nayê dibistanê? Erê nayê dibistanê. Tu şaş î mamosta. Tu şaş î ez dilovan nas dikim. Mihyedîn, birayê Mihyedîn, çilo ez şaş im? Ma ez dîn im? Ma ez wî nas nakim? Lê ez li çavê te û feqîriya te ez dimînim heyîrî. Yana min dilovan qet li dibistana xwe qebûl nedikir. Ê mamosta ricak min li cem te heye. Tu îro jî karî bê tu tiştekî nekî heta ez mezênêm bê çîrok çi ye, bê mesele çi ye. Mihyedîn, ji bo xatirê te ez îro jî dey nakim. Ji bo min zanîbû dilovan feqîr e û qenc e û belengaz e û tu kesî ew xera nekir zarokê mala Heso pê ve û divê tu siba tu wî bi xwe re bînê û tu bê ba min. Bi xêr înşallah mamosta. Înşallah wê xêr bê. Xwedê xêrê bidê. Xwedê Teala merteba te hê jî bilind bike. Wey tu sax bî Rebbî. Wellahî ti kesî ev got xira nekiriye ji zarwê Heso pê ve. Roja xizarwê Heso ketin vî gundî bûne bela û ser çavê me. Lê ya Rebbî tiştê ku ez te dixwazim yan ti koka mala Heso ji dinyayê biqelînê û yan jî ti rehê min bistînê. Belkî hema em ji wan xelas bibin. Dilovan û newê medresê. Yê bi xerab bigerê xerab dibê Mihyedîn. Baş e Dilovan. De bi xatirê te mamosta tê qusura min gelekî efû bike. Ez si bel benda we me Mihyedîn. Hey feqîro, hey feqîro, hey belengazo. Av di bin te de diherikê û tu nizanî. Hey feqîro. Ez bake bavê xwe. Ez bavê teyar im. Gundek li ber min defor nake Heso hatiye xwe sînga xwe dixe ya min de. Xêrê cîranê Mihyedîn. Çi te hatî vîsê? Wek gurekî har te êrîşî ser malê dike. Xezeb ji ber çavê te dibare bavo. Birako! Ti kesî xezeb û qehr û zeqûm neanî vê gundî ji we pê ve. Birako! Ez di bextê te û Xwedê de me hûn ê bela xwe ji me vekin û hew. Bela xwe ji te vekin? Kuro ma me milkê te talan kiriye, me avêtî ser mala te, me çi kirî Mihyedîn axa heta tu va gotina dibêje. Heso! Ez rica ji namûsa te dikim. Heger lawê min hat mala te, tê wî nehewîne û sax. Ya bo debara layê te nabe ki 24 saeta cem e yê. Em bera dênê dê ji nare. De min rica kişte kir, fêm bike û hew. Heger tu dixwazî em derb nan hevdû xînin, tê lawê min bihewîne û tu sax. Wey texê te derbê zilama bibîne. Na na nem derb nan hevdû Ez bavê te rim yewal. Û min ne lawê te dihewînin. De min te dît. Walla ez ê bêrim tu ji vî gundî bar ke walla. Yewal bere dixetirê camêr nabî hew. Bere ziqûmê jehro. Heso law heso. Diximna Heso. Hesoyê kona. Wek kapikî hat wek kapikî ha. Ev tî ya dê em ne bi qasî bela we ne ji bo Xwedê tê veger mala xwe. Welleh wa diya zaroka di nav cadê halê we tune giş qehrê we. Wey Xwedê bikim neflirte. Ev kênga nefsa we wilo mezin bûye. Ma ne we xwe dikir bi qurbana me ji bo em bên mala we. Ê ya dê me xwe dikir qurbana we me fêm kir. Lê niha bavê teyar ji vir çû. Ecêbek ecêbik rakir. Bavê teyar? He bavê teyar. Hey mal ne xerab ev saet kwî got çûyî kar. Ez dibê niha ji vir çû û agir jevî dibar ya dibê çûyî kar. Hatibû mala we çi? Ma hatibû çû ji bo axir dê layê te hatibû. Ji bo layê min? Erê ji bo layê te. Digot çima ew kurtê mala we ew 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 ecêba bi serê ecêba rakir. Ev yanî wilo win gelkî li ber xwe dikevin ne wilo. Ê ava çemekî rê we şil nake. Îca wê tifek şil bike. Dê ca ilim ne. Ecêba bi serê ecêba. Hat got kil bike kor kir. Ê ya dê gotinek di mala we tê bavê te er vê gundî tev dî bela dike. Em nema ji ber te û bavê te er vê me çilo bikin. Em ji ber we bar kin ma. Her mala xwe ji bo Xwedê her mala xwe. Bavê teyar. Babê xwe fedî nake. Ji te were ku keçikê xelkê berdayî ne na? Wela ez ê 100 û bavekî ji te çêbikim ya ya kurê nizanim çî xwe. Ê were kurê. Yaman nade. Ya te çi dilo qirbanê feqîro dikî? Qey tu Xwedê natirsî? Xwedê natirsî? Av ji niha bavê min tê. Ma na ji bo te dibêjim. Ev heqê qenciya min e hey qurmiçiyê. Ji bo min nebêj. Ma nexwe tu bavê min î. Maşallah tu qenciyeke mezin min dikî. Ne hûn xêrê min dikin ne dihêlin xêra Xwedê min barê. Eyba keçê. Eyba tu va gotin ke hat bêje hey qamka te wilo ye. Eyba. Meyzê meyzê behsa qama min neke çêtir ez te bikim kêr û nîvek ha. Çi çi? Kêr û nîvek. Vê carê rast e. Tiştê me nedîtibû jî me bi çavê xwe dît. Te hê tiştek nedîtiye ez Şemê me. Çi? Şemê me Şemê. Şemê? A. Ê madam kî navê te Şemê ye law nexwestka bi dilê wî tu bibê nesîbî wî keça min. Erê ha meş. Şemê? Kuro ev hûn ji riha bavê xwe fedî nakin. Ev qey namûs li cem we nemaye. Ev hûn hûn ji ku ji me re derketin ez nizanim keçikek nema karê ji we di van sikaka de bimeşê. Em nema karin deriyê xwe ji ber we vekirî bihêlin. Kuro ji xwe fedî bikin were heya û namûs li cem we hebe. Yaxan te çi naxifrotî me? A ji ber te em li vî gundî bar kin. Em nema zanim ji ber te li Kurd herî yaxî. Bar ke? A. Wey oxira te law nexêrê bê. Me xwestka bi wê roja ku ji vî gundî bar kin û em ji we xelas bibin. Tê bar ke? A. Wellahî ez ê bi destê xwe firaxê te bar kim law. Wey oxira we nexêrê bê. Çexanê xuya bi ter valay. Ne got a baş ez em ji xelka xwe Eyşo re bêjim ho. Ji kê re? Ji xelka xwe Eyşo re. Ê jinanê milman nema bi Xwedê. Kure ka were ser bêjim ka were. Na na tişkî ji min re nebêj. Xelka min Eyşo ji ser bêjî xelas ne ewil. Nizanî pê wê Eyşo çi ke ji min bênamûs e dezê ji Eyşo re bêjim. Kure ka were heval. Na na. Quran wê ava serê min lê girke Eyşo. Xaltka Eyşo. Ha Xaltka Eyşo. Wale. Çima la çima kalabalık? Xaltîkê ji bavê tar bêj bes te pişta me dakevî. Jer bêj bes ev tiriya xwe rûnê. Ew çima kuro? Elime kay birikê ji berî serê sikaka bimeşin. Ser keçika bieliqînin. Şeref şerefa me. Jer bêj wala bi te bide ber kêra. Way lawê min di ber kêra sêwlekê dola pêr te ez xwe binî. Va min ser got û haw. Way law ji xwe lê bide. Tu dibê vê malê qey bar kiriye. Ev ku de çûne? Malîno! Gundîno! Bavê Şêro! Wa Heso! Wa Heso! Ha ha mamosta hatim hatim. Ka tu li ku re lo? Beste beste. Ka tu çi dike? Ser çava mamoste. Wê çavê te hezar salî bê Rebbî. Ya ehla û sahlan ser çava kerem kerem e. Sax bê. Derbas. Ser çava. Xwe aciz ne, xwe aciz ne, xwe aciz ne. Kerem bik mamoste kerem bik. Wê tu sax bê Rebbî. Qusûrê efu bik mamoste wallah zaroka diya xwe birî bajê ser textor. Birî ser textor? Erê bi Xwedê. Wê Xwedê wê selamet bike înşallah. Selamet? Ma heta bavê te her dî gundî bi qey selamet heyî mamoste? Na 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 bavê Şêro. Va gotina nebêje, ez bi çavkî mezin te dinerim. Ji xwe ez ji bo wilo hatime. Got saloxa te û bavê teyar we şer kiriye. Mû bavê teyar? E te û bavê teyar. Mamoste em malka xwe bûn û bavê teyar êrîşî mala me kir tofan ser serê me rakir. La hewle wela quwete illa billah. Bavê Şêro, hûn ji bav û kalê xwe de hûn gundiyê hev in. Ê rast em gundiyê hev in lê. Hûn cîranê hev in jî. Ê ana tu çi dixwazî mamoste? Ma ez çi dixwazim? Tişta ez ji te dixwazim, ez dixwazim hûn li hev werin. Û ez ê niha bavê teyar jî bibînim û got em hatin vê de divê tu dengê xwe nekî. Ê ma ez ê çi dengê xwe bikim mamoste? Tu hatî malê welleh ez te vala ve nagerînim, hema tu bê çi bera wek te bixwe. Ê welleh ez bi çavkê mezin te dinerim. Ser çavê min. Wey saeta te xweş bê û ez gelek ji te memnûn im. Ser çavê min mamoste. Û te bi xatirê te înşallah. Xwe Teala bi te re be. Oxir be. Oxira xêrê. Bavê teyar ev gund xera kiriye. Her rojê pevçûn e, her rojê qerbalix e. Bavê teyar. Eywa, tamam. Malê, malê. Ehlen sahlen ser çava hatî mamoste kerem bike. Wê tu sax bê Rebbî. Wê tu sax bê xwe min çawa xwe eyşo. Baş im sax im. Çi halê te mamoste? Xwedê ji te razî bê Rebbî. Walla nizanim ka bavê te her qey ne li mal e. Berê bi Xwedê ana dengî li van da dihat. Ana dengî ji wê û dawiya lî dihat. Wa bavê teyar! Mihyedîno! Deng nare. Wa Mihê! Keke çi ye lê? Deng nare bîna. Mihê! Wa bavê teyar! Mal xirabê ma di te ji vî dengê bilind naberdê. Walla heta tu tişkiyekî jî re dibêje tu cîrana hemû kîmet Hisênî. Xêr e dîsa. Heş, rik. Hak mamosta cemê bavo. Hak. Heram birayê min î mamosta îro mala min xuyayê bavo. Selamun aleykum mamosta. Serçava mamosta, aleykum selam, serçavê min çawa yî, gelkî bi xêr hatî. Kam derbas bibin? Wey tu sax bî. Wellahî ez bi şixulkî hatime cem te û Xwedê divê tu min vala venegere. Serçavê min hatî mamosta, mal xirab, mal ber te ye gidî. Wey mal hezar salî bê û Xwedê wa zaroka ji te re bê xuya tu ji nav pes tê qey. Erê bi Xwedê min pes êm dida. Wella bavê teyar tu zanî wella wella birawo bi Xwedê Xwedê yanî yanî Wella wella ez bi şixulkî hatime û hema divê tu min vala venegere. Taniya te hemû dizanê yanî manî mamoste. Tiştekê wilo guhê min dilabitin. Bêje tiştên di min zimanê te de hene bêje. Ê wellahî ji xwe xwe re jî bêjim ez nizam ez ê çi te re bêjim. Wellahî ez niha îce mala bavê wella ez niha îce mala bavê Şêro têm. Bavê Şêro? Erê wella bavê Şêro. Mamosta tu bi xwe zanê qîmetê te li cem min gelekî heye. Wê tu sax bî. Agir bi malê xwe û behsa bavê ji hero neke. Wallah go ez navê wî dibîzim yeev ew ez bi çola nakevim. Heyran Bavê ji hero. Heyran ma we mêr ji hev du kuştine. Hûn gundiyê hev in, hûn cîranê hev in bavê teyar. Ez qurbana te ma, ma ê wek wî nazanin bê eyb çi ye. De wallah wallah go min xwe weke bavê Şêro kiribana niha ya yek ji me di hepsê de bû û ya yên jî tirbê de bû. Ka bilez keçê qehwekê ji mamosta re jê ka. Na na ne hewceye xwe min wallah ez bi ecelem na tu sax bê xwe min xwedê ez ecelem ez erim. De va gotinê wilo nebêje û ne hewceyê tu bêjê. Wallahî ez niha ji cem mala bavê Şêro tê bi xwedê zilam ji gotina xweş pê ve li ser te de gotiye. Guh nediyê guh nediyê evê wilo melaq in telaq reş in mal xirab. Xwedê wekalê min û te bin karin kiras û xwedê wî berdin hevdû. Ax hine tu wî nas nakê mamosta bê çi mal a. De wilo nebêje, de bes wilo nebêje, de dev ji va gotina biqere. Niha tişta ez pê hatime divê tu pêk bînî. Ê mamosta berê min gotiye. Dikarê agir jî bi xanîxê û ruhê zaroka li ber te nayê girtin mamosta. Tu sax bî bavê teyar. Ruhê zaroka hezarsalî bî û Xwedê wa ji te re bihêlê. Ez ê bi çavkê mezin te binêrim bavê teyar. Niha divê hûn siba xwe hazir kin û em ê herin cem mala bavê Şêro. Xwezî te yek ji zaroka bikuranda ne mamosta û te ev ji min nexwesta. Wellahî gelkî bi min giran e. Na na bavê teyar. Eyb e. Çilo bi ji bo xatirê mamoste divê em herin. Te neştala. Carê ku zilab şixilîn ji xwe tu neştala. Te û kurê xwe te bixistin hevalê va şîlatiya hanê ku nehêjana bi du firinga. Çi bela te ye bavê te ye? Çi bela te ye? Çi bela te ye? Ka te çi got bavê te ye? Te ez bi ecandim. Wey! Bi Xwedê mamosta tu bi xwe zanî bi min giran e jî ez bêm cemala bavê Şêro Heso. Lê wellah zimanê min li ber te nagerê. Em çawa çêbikim? Ê wey tu sax bî Rebbî, wey tu sax bî. Û ez gelek gelek gelek. Ser çavê min tatî mamosta. Ê nexwe siba piştî mêja esir. Siba piştî mêja esir xwe hazir bikin bela xwa me Eyşo û tu û em ê herin cem mala bavê Şêro. Û divê hûn min vala venegerin. Înşallah wê xêr be înşallah. Ser çavê min tatî mamosta. Dela bi xatirê te xwa min. Ser çava mamosta. Dela bi xatirê te bavê te. Bêştir e. Ser çava mamosta. Gelek bi xêr hatî. Hele bimre! Bavê jehro ji bikê ma. Derê got sixî tu niştala. Sax bê. Ev çi ye bavê Teyar? Bavê Şêro. Ev 40 sal hûn cîranê hev in. Hûn gundiyê hev in. Xêrê ji hev re bixwazin. Bi qena Xwedê xêrê bidê we. Ji bo xatirê du zaroka bela dilê we ji hev nemîne. Dilê xwe ji hev re vekin, me'dê xwe bi hev re xweş bikin. Xwedê mamosta ez dikim û nakim me'dê min var nabe bê. Yaw ne tu nizanê bê çi anî serê min ya mamosta. Bavê te me çi anî serê te? Ma ne te êrîşî malê kir te û tofan ser serê me rakir. Yaw bes e lo, bes e kuro bes e. Yaw hûn li ser behrê bimeşin wê toz ji şimka we herê. Îce nehêlin goşt bidime bin darê ha. Nana bêj ava dawa min qûça te. Wellahî wellahî go min zanîba hûn ê wilo li min bikin ez nedihatam. Eyb e eyb e bravo me eqlê te 7.5 e û me eqlê te tiringo ye. Nehêlin xelkenê xwe me bikin. Ji ber van tiştên pûç em nebûn we xelkê. Mamosta! Xortek di vî gundî ne de nema go vê malê ew ne elman de kişandina çixarê. Ê go ji dibistana xwe qut dibe tê were vê malê tê wî bibînê. Ya tu dibê vê malê sehr ji xortê gund re çêkirina. Te xelas bavê teyar. Eyb wela te û hetikan te tişt di wan nehişt. Em li mala wan e ha. Keçe ma go ez tiştik û miştikê va bêjim. Ma heta sibî jî xelas dibin. Nana dava te ne stara me bixe yo. Bêj. Ev xûca te ka bêj. Yaw kurê te kurê mielima dire kişandina çixarê. Ew ji dibistana wî qut kir. Nema hûn dihêlin ku lawê min bê mala xwe. 24 saeta kar û sinetê wî sekinandina serê sikaka ye. Yaw ma çi û ne çi dî ya bavê Şêro. Çima te xwe nabêje? Rîka lawê te heta vir û xirxirk mirmirket qirka wî di. Mala me xera kir dema ev lawik elman matora û serê va sikak ma sikaka. Lê we xwe kam Eyşo gotî tu di mala me de yî û bela di xatirê va ciwamê re û mamoste be. Tu çi dibêjî tu serbest î. Ji xwe serbest im bavê min. Ji xwe serbest im. Ê go binê wî şil bê zimanê wî jî kine. Îca bin we gola avê ye babam. Bravo, bravo. Heger qedr û qîmetê min li cem we heba, ev saetik hûn we we wek dîka nedida ber hev. Û heger ez û vê cemaetê ne li vir ban, we ev qerebalix jî nedikir. Ah ji war bêj mamoste. Bavê Teyar, Bavê Teyar ez hêvî dikim tu rabî rûyê birayê xwe bavê Şêro tu maç kî û tu vê çêrokê bi dawî bikî. Çi bikim? Tu rûyê wî maç kî, tu vê çêrokê xelas bikî. Rûyê maç kim? A! Mamosta çi ji min dixwaze? Ez ha min rûyê bavê Şêro maç kim. Ê heyra! Ê got destê xwe bide destê va bi heft av û arava nayê şuştin. Îca mamosta ji min dixwaze ez herim rûyê bavê Şêro maç kim. Wela bo gelekî baş e maşallah. Rûyê maç kim lê? Heyran! Heyran! Dibêjê destê tu nikaribî gezkî maç ke û deyne ser serê xwe. Rabe heyran! Tu rabe tu silavê lê bike û rûyê wî maç ke. Xêra me Xwedê! Bere newê rûyê min. Çima? Bere min maşinekê. Ez qurbana te ma. Qey hûn dixwazin ez bimirim? Qeyo bere newê rûyê min. Bere min maç neke. Bere min maç neke. Bere min maç Ax! Ax! Keça ax dilê min. Eyşo dilê min çû Eyşo. Ka ka wî bir cemaetê. Wî bir tişta hinek av bîn hinek av bîn. Av belke tum belke. Ka av. Ev çi? Ev çi hal e? Em hev fikî. Mala me li mîratê geriya. Î ew ro ne roja xêrê bû. Roja bîzlamê hebûm heval. Xêra Xwedê ez qutquta wî xelas bûbama. Bera ev çekil min jî tune baş. Keça te wilo kir û kurê te wilo kir û kurê te wilo kir û keça te wilo kir. Tu dibê qey ji zarokên pêv di vî gundî tune yî. Ev çi yê, ev çi hal? Ez nema pêr diqedînim. Qedandin pêr nemayê. Ez nema diqedînim. Put û put û put û put. Weew! Ez naqedîm, nema diqedînim. Wey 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 deşxura li Eyşo bihesêne. Ê go dengê bikê bê wellahî rast e. Girekê wilo te û zarokê xwe xistine ser dilê min. Hîna tiya xwe bi seriya min dixînî Eyşo. Wellahî rast e ê go gotî heçê ne li malekê nizanê bi hewalekê. Eyşo li gotinê min xweşik guhdar bike. Kurê te 24 saeta li ser mîtora ye û li serê sikaka ye. Û keça te jî hero bi modelekê ye. Ji xwe kul diçin Eyşo lê kula te naçê. Mal xirabê her sibeh tê ji vê malê tê kevê vê malê. Û tê ji vê malê tê kevê vê malê. Ma rast ez berzî me heta ez dixim qerbalix. Û yanî jî ez bêbextiya lo dikim ne lo. De welleh wek zarokên bi edeb û delal vî gundî kişî tune. Wellahî rast e Eyşo. Meymûn jî di çavê ciya xwe de xizal e wey. Wellahî gotina te di ciyê xwe de ye Eyşo. Hay! Hay mamî, hay! Bes nînî ka wir. Ev çi Eyşo? Ya qey xwe diyê bênînin. Her sibeya Fettahê ev Rezzaq wek çêlîka qazê. Hay papî û hay mamî. Walla bê keçika min jî xira kir. Cerebe ji Eyşo. Bê kezî zerê ne li mala ne li mala. Ne li mala? Wa weylê, wa weylê, wa weylê. Em bi şer û pevçûnê razî bûn aqil jî çû. Ew çima keçê? Hey mal ne xerab û mane keça peyk nema keça xwe jî nas dikê qey. Keça min e? Niha ev keça min e? Erê wallah keça te ye. Hawar! Hawar! Li min û li vê tofanê, li min û vê malxirabûnê. We tu dem û dewrana de bîstê ku bav keça xwe nas neke. We bextreşiya ji wilo meztir dîtiye. Ma ez ê çilo neştexlim Eyşo. Malxirabê me ne ku ez neştexlim ez ê bibehecim ez ê bibehecim Eyşo. De heyrana çava de. Pîreyê qînet kir mêrkî bike de ame her û heştekat kir. Walla hûn ê me bihetikînin. Hûn ê cilkê me ser het werîsa raxin. Hûn ê me bikin benîşê devê xelkê. Em hetikîn cilik bin me neman. Hay papî, hay mamî. Ev çi li vê malê çi li vê Eyşo? Bes nodî. Ev te çi kiriye ji vê malê? Hay papî û hay mamî. Dibe me hetikîn û cilirk bin me de nema. Keça weke şêrekî mîdya navê xwe kiriye Mîmî. Kurê weke çiyakî dilovan navê xwe kiriye Dûdî. Ê hûn hetikîn û cilik jî di bin we de nema. Hûn bûne benîştê devê xelkê bi sedê peqpeqonkan ji we çêkirin. Ez ê çilo serê xwe di nav dost û hevalên xwe de bilind bikim. Ez feqîrê Xwedê, belengaz, perîşan. Ez bavê xwe bi çavê xwe dibînim heta ez mesrûfa wê rojê derdixînim û tu zarokê xwe jî bi herê rehetî dibin va tiştikê vala. Yaw ji Xwedê bitirsin. Ji hevda fedî bikin yaw. Ah! Her Xwedê ji te razî. Tiştikê vala çilo. Zarokê min ji wekê vê qaxel ku alemê. Ha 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 li dora xwe biner. Mala bavê Zîzo, mala Calîn da ê din û ê din û ê din. Bi deha wek zarokê min ji wan xerabtir. Qene ji xelkê re adet ji ber qebhet e. Em jî wek vê qaxelkê. Keçê me ma çi ji xelkê ye? Tu re tu çima behsa însanê baş nakê? Tu çima behsa însanê bi şeref û namûs nakê? Çima di navê bavê Elî, bavê Ferhad, bavê Şiyar, ma ciya te karê va nava bêje dilovan bek? Ji ber yek kurê wî textor e û yek jî ewqat e muhamî ye û Şiyar jî mamoste ye. Ev e xwendin û pêşketina te. Bi xwe birçê ji bo goparikî xweş hûn bixwin. Bêr û tenekê dest û mil bi min ve nehiştin ji bo ku hûn serbilind bin. Gezilê we tê pehniya min anî xwar ji bo pêlaveke xweşik hûn li xwe bikin. Min nefsa xwe şikand ji bo çavê we li destê xelkê bê. Min li serma û seqem xwar ji bo cilekî germ hûn li xwe bikin. Min xwêdana xwe xiste qurbana xweşiya we. Min xwîna xwe vexwar heta min we wilo mezin kir. Ev e qenciya gotin feqîrtiya bavê xwe vegerêne dilovan bek. Mîdya. Mîdya min. Sebra li ber dilê bavê xwe. Evan cilê te, evên pêşketina te. Nehişt ku bavê te te nas bike keça min. Lê tiştê ku min ji birayê te re got her tişt hez kir. Malxirabê tu jî destê xwe dêne ser dilê xwe. Destê xwe dênî ser bext û wijdanê xwe. Û ez bi wijdanê te razî me keça min. Erê Eyşo. Malxirabê hey agir bi mala te ketê. Ma ev kezeba te ji pola ye. Mala qaşo to vê keça ku min nas nekir. Û hinek şîret û aql gundiya dikirin. Qey ne wilo bû Eyşo? De her, Xwedê ji te razî. Xelk yan ser hey bê. Tu çi dibêjî ji min re? Her tişt hatî guhertin. Gerek pişkê wa guhertina li me jî keve. Ji min re çîrokê kem dibêjî. Belê. Te jî guhertin û pêşketin te di dilê zarokê xwe de dît. Pêşketin di xwendinê de ye keçko. Di mêjiyê însan de ye. Ne di va cilê ku zarokê te li xwe dike Eyşo. Pêşketin ew e ku tu zarokê xwe bi şîret bikê. Ya ew Eyşo xwedî li cilê bav û kalê xwe derkevin mal xirab. Heger hûn xwedî ol in li ola xwe vegerin û heger hûn xwedî mirov in li mirovatiya xwe bibin xwedî. Ez bi xwe Eyşo bi vê pêşketina we re nikarim bijîm. Ya baş ew e ez ji bar kim û barê ji we re bihêlim. Yabo! Vay yabo! Yabo! Ji bo Xwedê bisekin yabo! Tê melkûb hêl yabo! Tê melkûb hêl tê ku der e. Şofan. Tê mezin bûyî kurê min. Ew bar xirab. Ev cara yekemê ne te ji nêzîk ve dibînim dilovan. Yabo. Gelo got ez bêjim ez poşman im bes e? Na. Na ez bawer nakim. Ew gotina poşmaniyê te re mezbûra dilê te bikî yabo. Ya gotina biçûk. Hinkî ji mafê te vegerîne. Wek çiyakî gol himber berf û bawezê li ber xwe bide. Ya bo te jî himber daxwazê me û xwestekê jiyanê li ber xwe da. Ya bo niha te got dilovanê min ji te nêzîk ve dibînim. Ê ne ya bo ew navbera dûr dirêj min çêkiribû, min çêkiribû. Nû ez bawer bûm bi ked û xwedana te. Em hatin parastin, em hatin mezinkirin. Em hatin mezinkirin ya bo. Ji bo wilo ez soz didim. Ez soz didim li gor daxwaz û hêviyê te bim. Li gor daxwaz û hêviyê te bim ya bo. Ya bo. Lîdya. Ronya çavê bavê xwe. Bi vê dîtina te dinya ji nû re li ber çavê min vebû keça min. Yabo, dîtina te qewetê didê me. Xurtbûnê dide ruhê me. Tevlî wa kêmaniyê em tê de. Lê dîsa te digot, sebra dilê bavê xwe. Wê demê fêm kir, got kaniya evînê ye. Û evîndarê dinyayê tev dij kaniya te vexwin. Kaniya te ti car xelas nabe, ziwa nabe. Ji ber tu bav e û bav di dana xwe merd e. Di her tişta me ya bû. Hezkirin, bawerî, lê mixabin perda pêşketina sexte rastiya te veşartibû. Bes e! Bes e Mîdya! Yaw tu va gotinê xwe gelekî min tê şînê. Bes e! Ne yabo! Li himber mezinbûna te tim em piçûk in. Belkî vê poşmaniya me, bi van gotinên me em birînên te derman bikin, hêviyên te vegerînin. Bes e! Bes e Mîdya! Bes e keça min! Yabo, taca serê keça xwe. Belê yabo, ez bi vê gotinê soz didim te, soz didim te. Axaftinên te û dilovan û mîlya ruhê me jan. Şêm nû anî serê min. Nû min fêm kir ku şaştiya herî mezin a min bû. Ji ber tu ne li mal bû, tu tim li karê xwe bû. Gerek dewra herî mezin a min ba. Lê ne xem e, ne xem e. Mirov nîvê re jî vegere. Serkeftina herî mezin ew e. Ji bo wilo. Banga min ji bo hemû dayika. Wek hemû dayikê dirist bi karê xwe rabin. Ji ber boş di bin ligê dayika de ye. Boş di bin ligê dayika de ye. Li mala bavê teyar bi zarok û jinek har navê ciya wan Eyşo mihê malxwe ya qaşo. Li mala bavê teyar bi zarok û jinek har navê ciya wan Eyşo mihê malxwe ya qaşo. Carna gelkî li hev in û carna dikina barrebar. Qirika min bi war ziwa bû jiya xwe ew nayên xwar. Li mala bavê teyar bi zarok û jinek har. Gelo ma ev jî bû mal, Xwedê wekî ne ti hal. Newêrim ez bêjim yek, bi hev re dibêjin hezar. Gelo ma ev jî bû mal, Xwedê wekî ne ti hal. Newêrim ez bêjim yek, bi hev re dibêjin hezar. Çi malbatek serî hişk, daweta wan tim li dar. Ji nav wan ne heq bû reb, berî li min bibêşim. Li mala bavê teyar, di zarokek jinek har. Ji xwermey zêr dilovan, çengê xwe da berdiqan. Cênîk dirêj gelek fehş, xwînek sar û me'dek tirş. Ji xwermey zêr dilovan, çengê xwe da berdiqan. Cênîk dirêj gelek fehş, xwînek sar û me'dek tirş. Li sikak û kolana, belaye li ser cîrana. Xirxirra wî ser mîtor, di riya de agirê sor. Li mala bavê teyar, ê di zarok û jine kar. Fîdya keça malê ye, wek çêlîka qazê ye. Carna pora wê zir e, gelek qeseb li ser e. Mîdya keça malê ye, wek çêlîka qazê ye. Carna pora wê zir e û gelek qeseb li ser e. Carna jî sor e gelek. Gijlok û xelek xelek, şerwalekî rengereng, carna bîzonekî teng, li mala bavê teyar du zarok û jinek har. Maşala Eyşeşan, jinek jîr û bi qapan, ji malkê diçê mala dî, mala xwe nabê xwedî. Maşala Eyşeşan, jinek jîr û bi qapan, ji malkê diçê mala dî, mala xwe nabê xwedî. Ne besa xatûn gerok, ser hala da pitpitok, li mala bavê teyar, du zarok û jinek har. Navê ciya wan Eyşo, mihê malxwê ye qaşo. Çîroka min ji we re xweş.